Ehmed Hesen serokê xwecihiya ENKSê ji Efrînê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim ev çi hêz in ku hatine Efrînê û li ku derê bi cî bûne? Ser sera ser çava spas te û temaşevana rom. Bi rastî ev bî du roj in yanî wek agahî digihînin me yanî li ser wesail tewasul îctîmaî li ser dera û hinek dengin gihan me ino el emn el am yanî wek dibêjin ewlehiya giştî wekê werin Efrînê. Yanî bi rastî îro hatin, îro hatin Efrînê. Derdorê 60 trombîl bû. 60. Yanî 60 trombîl, 150 kes. Yanî teqrîbî kêm zêde çendek nizam 150 kes hatin derbazî Efrînê bûn. Di Efrînê re derbas bûn çûn Mabeta û Reco û Şiyê û Cindirêsê di wan dera jî wek dibê di sûkê di wan dera re kolanên wê bajarokina re jî derbas bûn. Lê neman li Efrînê yanî rûniştinek bi tenê bi polîsê leşgerî re çêkirin di hundir Efrînê de. Bi seroketiya Mihemed Ebdulxenî ev yê emîndariyê giştî yê ewlehiya giştî yanê wek dibên Mudîr el-Emn el-Am li Helebê. Tiştê ku hatî gotin yanî hinek ji kesên ku beşdar bîne wek ê îlamî ê ku li ser karê ragihandinê dikin ji me re gotin ku gotî ino Efrîn jî yanî parek ji xaka Sûriyê û divê ino doseya ewlekariyê di hundir herêma Efrînê de em ê destê xwe dînin ser. Aha. Kek Ehmed biborîn yanî ev hêzên ku derbasî Efrînê bûne li Efrînê neman derketin careke din? Na vegerîn çûn Helebê dîsa. Aha. Baş e. Ew hêzên ew çekdarên berê hîn li wê derê ne? Ew çekdar hîn berê li ciyê xwe ne lê kêm bîne hejmara wan gelekî kêm bîne yanî ev teqrîben yanî bîj zêdetirî heyvekê yanî piştî ku ev biryara ku fesail hel bibin û di hundir wezareta berevaniyê de ji wê hingê de yanî kêm dibin leşger diçin vedigerin ê ku vedigere gundê xwe ê ku dest çekdariyê berdidê ê ku diçin te dît hingî şer jî li Bendava Tişrîn li wir jî heye, hinek diçin şer jî, yanî gelekî kêm bîne, leşger gelekî kêm bîne, ji ber ku kesê sivîl yanî ev erebê penaber li herêma Efrînê gelekî kêm bîne, ji ber wê jî leşger jî kêm dibin yanî li gundine belkim tek yek jî nemabe, kesik nemabe, lê li cîna hîn heye wek dibêjê, lê hin li cina hîn heye binpêkirin jî hene, girtin jî heye, etewat jî hene, hîn lezel Ew tişt jî heye yanî. Aha yanî binpêkirin kak Ehmed, binpêkirin berdewam in? Berdewam in heya niha li cina berdewam in yanî. Li ku derê mesela? Li cina jî tiştek tiştek nemaye. Mesela li ku derê binpêkirin û kî dike wan binpêkirinan? Li ku derê binpêkirin hene û kî wan binpêkirinan dike? Fesailin fesailin hene lezal hîn binpêkirina dikin evanê ku berê jî binpêkirin dikin. Heya niha yanî hîn mustemir in ne berdewam in yanî di di vî karî de. Lê yanî hejmar gelekî kêm dibe ne wek berê ne yanî hêdî hêdî te dît ev hêza ewlehî jî hatî ku wek tiştê dayî xuyakirin ino ew ê herêmê bi dest xwe bibînê û fesaîl jî namînin di nêz de yanî wê herin. Hûn bi wan re neciviyan kek Ehmed. Hûn bi van Ev ne wê di rojekê di duya de be yanî wê wê bi heyva berxwe bide yanî. Hûn bi vê hêzê re neciviyan hêzên ku çûne Efrînê ji Heleb çûne Efrînê û tu dibêjî careke din vegeriyane Heleb. Bi rastî ême ke weke encumana xwecehî ya enekesê li hundir Efrînê ti yanî ti vexwendinek resmî negiha me ji ber wê jî em em necivîn û em neçûn pêşwaziyê jî yanî me weke enekesê yanî em neçûn pêşwaziyê ji ber me got ti dawa resmî ji me re tune yanî. Baş e. Te behsa wê yekê kir ku erebên hawîrdeyên ku li Efrînê hatibûne bicîkirin êdî gelek ji wan vegeriyane cihên xwe. Piranî li ereb li ku derê hîn mane? Ereb hîn hene tabî yanî li mesela nahiya Şiyê hîn hene, li Cindirêsê hene, li li pir dera yanî ne ku bi carekê yanî nemane lê pir kêm bîne yanî wek mesela nimûne yanî ez te re bînim duh ez li nahiya Şerabîm. Gundek heye jê re dibêjin gundê Sînka. Camêrekî ji wir ji min re got ku 250 malbet Ereb di gundê me de bîn ku 225 jê derketin tenê 25 Ereb mane yanî. Gundekî di wek Qestela jê re dibêjin Qestela Miqdêd ew jî yanî karwanekî tenê ji wê gundî derket 52 malbet ji wî gundî derketin yanî her wiha yanî rojane bi seda derdikevin. Li Efrînê çawa ye rewş? Li nava bajarê Efrînê çawa ye? Ereb derdikevin? Nava bajara Efrînê jî derdikevin, bi rastî ana tu bi nav bajarê Efrînê tu bimeşê yanî xuya ye, rewş temam xuya ye ino kesê digo ge wek dibê ereb nisba ereba tê de gelekî kêm dibe, nisba kurda bilindtir dibe, xelkê me vedigere hêdî hêdî li Efrînê û li gundewarê di Efrînê, nahiyê di Efrînê yanî tu pê dihesê herêma Efrînê kurdewariya xwe dîsa wek dibê vedigerînê. Kak Ehmed îro salvegera erdhejê ye. Tu zanî yanî bi taybetî Cindirêsê xelkê ziyaneke gelekî mezin ji wê erdhejê dît. Hûn hîn hîn meselen ew kesên ku zirar ji erdhejê dîtibûn hîn ewha perîşan mane, rewşa wan hîn wek berê xerab e, tu alîkarî ji wan re nehatiye pêşkêşkirin? Bi rastî bîranînek yanî bi êş û reş bî yanî îro wek dibêjin bîranîna duyemîn ya erdheja ku li herêmê tevayî çêbûye û bi taybetî jî li Cindirêsê yanî çêbûye yê ku bi sedan bi hezaran yanî şehîd ketin û birîndar çêbûn û xanî û avahî hatin wêrankirin. Heya ana wek dibê asarê di wê zilzalê hîn heta naka hîn malbetin hene jê dêşin yê ku xaniyê xwe hîn ava nebîne yê ku hîn perîşan in rewşa wan. Lê bi rastî îro me weke Encûmena Xwecehî ya Enekesê bi tev Xêrxwaza Berzanî îro me çalakîk li hundir bajarê Efrînê çêkir li şarê Vêlla di hundir bajarê Efrînê de Em wek 15 deq bê deng em li ser rihê şehîdên erdhêjê em sikinîn û di dûv re jî me çû dest bi çandina dara kir bi rastî yanî di vê di vê warî de em dixwazin bi rastî em spasî taybet ji cenabê Serok Mesûd Barzanî re bişînin yê ku bi zûtirîn dem yanî Dezgeha Xêrxwaza Berzanî gang gihand hindir Efrînê ku piştî çar roja ji erdhejê yanî bi rastî yanî yekemîn dezgeh yê alîkariyê û xêrxwaziyê yê ku derbaz herêmê bîne Dezgeha Xêrxwaza Berzanî bî di çar roja de yanî ji wek dibê ji Herêma Kurdistanê gihîşt hindirê Efrînê. Ev jî cihê spasiyê ye û cihê bi rastî yanî û ofîs jî di hindir herêma Efrînê de vekirin. Ev ofîs em ji xwe re em wek Efrînî em dibînin wek balyozxanak ji bo aştî û azadiyê ye, vîna me û îrada me gelekî xort dike. Tiştekî din kek Ehmed, ew cihên ku meselen mal bûn, dikan bûn ku hatibûne desteserkirin yanî ji Kurdan hatibûne standin, çi ji aliyê çekdaran ve çi ji aliyê Erebên hawirde ve li xelkê Kurd têne vegerandin ew tişt? Bi rastî hinek hene tên vegerandin yanî kes hinek hene meselen ev kesinê sivîl bin ku derdikevin ji avahiyê xelkê ji xaniyê xelkê derdikevin radestî xudanê wan dikin hinek jî hene pera jê dixwazin hinek jî hene heya niha hîn radestî wan nekirine yanî wek dibêjin yanî giş ne bi şêweyekî tenê ne yanî wek dibêjin ji hevdu cuda yanî şêweyê cuda cuda hene. Baş e, pirsa dawiyê, ev hêzên hikûmeta Sûriyeyê, hêzên asayîşê ku çûbûna Efrînê û derketibûn, vegerana Heleb. Hûn agahdar in careke din wê kengî biçin Efrînê û bi temamî bi cî bibin? Ew wek wan gotî yanî. Belê. Qut bû. Belê. Gelekî spas Ehmed Hesen, Serokê Xwecihiya Encûmena Kurdî Enekesê ji Efrînê.